Di serî de ez bêjim te 2014 li bin parastina qedepê de pêşmergeyê Barzanî de ew ferman hat serê me em nehatin parastin. Mile jî him hat girtin hat kuştin mecbûr ma çê em bêjin Kurdistan ne tenê a mala Barzanî ye ew jî a xwe welatê vê Êzidî û nîvêj mesela bêjin Behş xwe Barzana jî li welatê mesela ew jî li wê derê ne. Mile jî xwe sparte wê derê mecbûrî ma. Ez bêjim te xiyanetê têra wan nekir. Tiştê ku Daîş nebirî sera û jinê Êzidî li bazar re hatin firotin bi sebeba wan pêşmergeyê ê ku bênamûs derkeftîn û pişta Êzidiya berdayîn û xiyaneteka mezin çêbûyî. Milet hat kirin hew çeqî çû bû ku jinên me keftine destê Daîş de û li bazar re hedî Daîş hatin kirin. Nebêjin hatin firotin jî. Yekî hedî yekî kir. Têra a pêşmerge nebû. Ji ber ku heke ez bêjim te wijdan heke wijdanê wan hebû ew ew keç û bûkê êzidiya li wan kampa de li bin parastina mala Barzanî li bin parastina ez bêjim te pêşmerge de şerefa wan bûn. Namûsa wan bûn wê ne parastin. Ne ku wê wê bênamûsiyê û wê bêxilaqiyê li wan kampa de bi siyaseta xwe qirêj kevtina wan kampa de ez bêjim te çi kirin û çi nekirin. Hetanekî ku werin em ji we re medresa vekin, em ji we re bielimînin ziman û filan û bêhvan û her tiştê xerab bi Êzidiya dane kirin bi wan Êzidiyê ku dora wan sîm kirîn û nikarîbûn nefes bikişînin, nikarîbûn rastiya xwe bînin ziman. Ê DAIŞ pêk nanî li kampa de wan serê wan kir. Ez bêjim te heşk li wan kampa de çend qîça xwe kuştiya. Tamam nizanim wan kuştine wan xwe kuştiya bêxlaq kirina. Karê xerab pê dane kirin. Ez bêjim te li bi navê kar de û bi navê em ê xizmetê bikin baş jê re hatin çêkirin. Bi ser himî de vekirî vekirî bûkên me direvînin. Bûkên Êzidiya direvînin û elenî dibêjin îcbarî ka werin ya hûn biweqînin jî û em hûn bêjin darê zorê hûn bên biweqînin û hûn ser me mahr bikin. Ê navê Êzidî bêdeng bimînin, heta kengê li bin destê wan dijmina de mînin. Tiştê ji me hatî, bêjim te ên me vê rêxistinê hatî û van şervana hatî, me texsîr nekir. Va her salî Xwedê nem şehîda den. Ma çiwayê xwe, bajarê wan, gundê wan, şemal û qiblet hemê me ji destê DAIŞ de paqij kir, me ji mayîna paqij kir. Ê ka werin malê xwe berî me çawa ew micime ava kirin, me bi kerpîça ava kirin, me bi heriyê û hêla mila û bêla bav û dakên me ew micime ava kirin. Heyran haka we ne ew vî hûn êzidî bin, hûn ê ji bin wê bin destiyê wê desthilatdariyê wê xiyanetê ên malê xwe weke dak û bavê xwe ke we vî hûn êzidî jiyan bikin, hûn ê êne kerpîça ava kin. Ne ku hûn bêjin heta lijnek tê û heta dewletek tê û heta filan tê û heta bêvan tê. Ti cara vê miletê êzidî xwe li hêviya dewleta nehişta. Ê xîret pê re hebê xwe nas pêrê xiyanetê. Heta kengê xiyanetê hê kirin. Heta kengê bêdeng mînin. Nebûye salekê axîn û bavê wê me ji bîr nekirin. Çi qibhetê hatin kuştin, gurçik hatin firotin. Kî bû? Xiyaneta qedepê bû. Kê ew gurçik deranîn û firotin? Ne textorê qedepê bûn. Dîsa bêdengî, wele bêdengî heta kengê bêdengî. Navî miletê me bêdeng mîne. Vîba zarok, pîr, kal her însanek re bûye serhildanî. Rewa got em vî tiştî qebûl nakin. Em ne ji miletê xwe re qebûl dikin caka di tirê bi wê bi wê xiyanetê li wan kampa de yêxsîrgirî bî dora wî ya sîmgirî bê li gorî xwe bêxlaqî û bê bêwijdanî û bêşerefiyê bi wan însana bê qebûlkirin. Heta kengê wê wê dîm li bin destê dijmin de mînin. Hêviya min ji her jinekê heye ji Şingarê de, xêr Şingarê, ji derveyî welat, welat de jî, xastenê di kampa de jî. Em vî tiştî qebûl nakin bes e. Heta dinê heta kengê xiyanet. Xiyanet li bav û bapîrên me hate kirin, li dak û daypîrên me hate kirin. Ez bêjim te xiyaneta mala Barzanî û û vê olê kêm bike û pişta DAIŞ'ê digirê. Dijminê herî mêsirê koka Êzidîtayê ev xiyanet e. Wan ji xwe ji wê xiyanetê ji vê olê cuda bûne. Dixwazin her însanekî êzidî, her jinek, şexsê jina êzidî de ola êzidîtayê tune bikin. Ji çanda wan dûr bikin. Berê wan dane dewleta têra wan nekir. Li destê DAIŞ'ê kirên têra wan nekir. Heta kengê miletê me wiha razayî mînê. Taybet jin û dayik. Yanî ew dayik çi li wan kampa de çi karî dikin? Çi karî wan wan kampa li wê bêxlaqiyê de heye. Heke dibêjin em jinên êzidî ne, ew jinên êzidî wesî ji xwe ber hewce mezin nebûne îro çin li kampa de midirehet in yanî kehreba me hene ya ava me hene. Yanî heke tu ola xwe parêzî, tê çenda xwe parêzî, tu tu navê tu tu vê bê vê bêwijdaniyê qebûl bikî, vê bêxlaqiyê qebûl bikî. Li diyar çavê her însanetekê her yanî navê jina êzidî rehet rehet wiha nekê bê revandin. Bi hezara bav û bapîrên me rêya êzî serê xwe dane. Rêya vê olê, vê çendê, vê axê serê xwe. Heta niha jî her ro em ê şehîda den. Em çî tiştê ji me hat me texsîr nekir. Tiştê ji me hatî me ji vî miletî re texsîr nekir. Berê li wan kampa de nemînin. Heta berê mecbûrî bû çûn. Ez nabêjim min bi rehetî çûn. Ew jî bi xiyaneta mala Barzanî çûne wan kampa de. Ê niha me derfetê wan hebû vegerên. Îro çawa çûne heke pêşiya wan re bêye girtin bila çawa peya çûne peya bên jî. Em ê nanek bê me ji xwe wan re parve kin. Em ê heta nekî ruh li ber me heye em ê şehîda bidin. Em ê birîndara bidin. Em ê nehêlin me careka ditirê rehet rehet dijmin bê keç û bûkên me diyar çavê me birevînê û bazara hedî bide DAIŞ'ê. Lewka bêne Şingarê em ê li her milî de destekî bidine van jinê êd ku li destê dijminê de. Em ê perwerde bikin ji milê fikrî de, em ê em ê perwerda eskerî bidin, em ê perwerda fikrî bidin ser fikr û felsefekî êzidîtayê û a û axa xwe welatê xwe bi dijmin ve nespêrin. Ê her pariyek nan bê min ji xwe wan re nîve bikin. Em ê xaniyê xwe jê re vala bikin. Çi ji destê me bê em ê jê re bigirin. Ji xwe ku me kezeba xwe li ber wan de şehîd bidin. Bi tir nîne. Va heft salî Xwedê ne şervanê me keç û xortên me piştî wî kînê DAIŞ û piştî wê xiyaneta mala Barzanî em ê şehîda din. Heta rojî ev rojî mî şehîda din. Bin tang û topa û teyara de em vê axê diparêzin. Hêviya me ji Xwedê heye ti cara serê me daneynin û wan kampa de rehet nebin. Bila serê êzdîtayê neyê danîn. Ji xwe jina êzidî berî jî û niha jî ti cara serî neçimandiya. Hêviya min ji jina jî heye bêdeng nemînin û ti cara vê xiyanetê qebûl nekin.